Şopdar û hezkiriyên wêje û hunerê xelekeke nû ji bernama Dîyodrama Dembaş. Mêvanê xeleka me îro di sala 1965 li gundê Til Şeîrê ya girêdayî bi bajarê Qamişlo ji dayik bûye. Di zaroktiya xwe de berê xwe ew jî hezkiriyê wêjeyê bû, nivîsandinê bû, helbestê bûn, hemû cûreyên ê wêjeyê de jî bala wî dikişand. Ji xwe her wiha me behs kir ku ji gundê Til Şeîrê, gundê Til Şeîrê jî dihat naskirin di wê dema hanê de ku bingehîn bû ji kesên rewşenbîr, kesên nivîskar, kesên siyasetmedar. Her wiha Hêjayî ku meriv bîn ser ziman vê xala giring ku gundê Til Şeîrê di salên 1930 de jî dibistana yekem ji taybet ji bo jina hate avakirin û hate ragihandin û her wiha jî şagirtê wêna jî ji Kurd bûn, Siryan bûn, Ermen bûn heta Cihû jî bûn. Eger em behsa nivîskarê xwe bikin, behsa mêvanê xwe bikin, wek me da diyarkirin, di zaroktiya xwe de jî heta di xwendinê xwe di qonaxê xwendinê de jî dûrî wêjeyê neket. Berê xwe da zanîngeha Helebê, li wê derê jî wêjeya Ferensî xwend. Piştre Di dema şoreşê di sala 2011 de dest pê bû, 2013 de her wiha ew û her wiha hinek hevalê wî hawerdora wî ne dijî Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê dijî hate ragihandin di wê sala hanê de, di wê konferansa han de. Di sala 2016 de jî navê hat guhertin bû Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê dijî. Mamosteyê me di sala 2020 heta 2022 de jî serokê vê yekîtiya hanê bû. Mêvanê xeleka me îro mamoste Luqman Yûsif. Mamoste tu bi xêr hatî. Spas. Tu çawa yî? Ez kêfxweş bûm tu mêvanê me yî îro. Ez jî gelekî kêfxweş bûm ez mêvanê we me û spasiya we û programa we dikim û her wiha televîzyona Rojava û hemî karmendê wê. Sax be, spasiya te dikim. Ji xwe her wiha naskirinê me berê jî hene, berê jî têkiliyê me hene. Ji xwe carekê li Komîna Şano jî wek dibêje di me behsa şano kir. Mêvanekî delal bû. Ji xwe her wiha nêzîkatiyê min û te jî hene ji ber ku mesela te wêjeya Fransî xwendî ez gelekî kêfxweş im. Heger em dest pê bikin wek pirsekî em bêjin te berê xwe da zimanê Fransî. Çi alîkarî bi te kir zimanê Frensî di warê wêjeyê de? Ji xwe ana zê bêm mesele coreyên bi taybet jî ku bal dikişand mesele kurteçîrokan destpêkê de wek dibêje gelekî giringiya wê nal ba te hebû. Zimanê Frensî çi xizmet kir ji te re? Dubare spasiya we dikim ser vê mêvandariyê. Mamosta çîroka min bi wêjeyê ve ji xwe berî ez wêjeya Frensî bixwînim hê ez di temenekî biçûk de min dest bi nivîsandinê kiribû wek nivîsa nivîsandina çîrokê û û şanoyê. Û her wiha guhdana min jî di ji xwe tevlîbûna min di civaka gund de ew ê bi xwe jî bandor li min kir ku ez bêhtir yanî bibe pêşdan ji min re ji bo ez berê xwe bidim wêjeyê. Zimanê Frensî wek em zanin yanî ew zimanekî cîhanî ye bi rastî û zengîn e bi wêjeyê yanî em dizanin Kesnek gelekî bejnbilind û navdar di wêjeya Frensî de yan ji ji gelê Frensî ku bandora xwe bi wêjeya xwe, bi hiş û ramanên xwe li cîhanê tevayî kiriye. Ê helbet evna di qonaxa xwendina zimanê Frensî de li zankoyê dihişt ku em yanî em bişopînin. Va şûnmayên wan a, berhemên wan a. Ew bû alîkar bêhtir ji me re ku em yanî em bidine ber hev yan jî em bidine ber wêjeya kurdî, em sûdê jê bigirin. Ez bawer im ez nabêjim bandora wêjeya fransî 100% in bû lê helbet bû alîkar ji min re ku bêhtir ez karibim binivîsim yanî sûdê jê bigirim. Erê yanî te dît di dema we de jî xwe sala kîjan salê de bû çaxê diçû zanîngehê mamoste? Ez di 84a de çûm. Di 84a de diçû. Di 84a de wê çaxa hanê. Zimanê kurdî xizmetkar bû ji kesên rewşenbîr re. Yanî wê çaxa hanî em bêjin asta zimanê kurdî baş hebû yanî got tu em bêjin tu têkeve bi rengekî pisporî tu berhema çêbike, tu nivîsandina bike. Wê çaxa hanî. Ji xwe heta berî 2011 gota dema şoreşa Sûrî dest pê kir zimanê kurdî ji xwe qedexe bû yanî. Konevaniya rejîma Esed û Partiya Be'es qedexe dikirin zimanê kurdî. Helbet bi rengekî veşartî me dinivîsand. Yanî ti berhem jî me nikarîbû ê berhemî hebane jî yanî nikarîbû li Sûrî derxî. Ev got karîbe derxî. Ji ber wê yekê ew tev wek bilga dima ji wek reşnivîsa dima heta derfet çêbûye. Belê. Te te bi wê çaxanê em bêjin Behsa mesela em bêjin wek bingehîn zimanê ku alîkar bû te re erebî li wê dikê kijan alî mabû zimanê erebî. Bi Xwedê. Destpêkê wilo bi erebî tu raman dibû me bêjin mesela. Tu zanî ji xwe çawa ye anha ji xwe em zanin Kurdistan dabeşkirî di bin destê çar dewleta de yanî. Çi bêjime te, ê kurdê di bin destê ereba de ji xwe yanî ew ne heme dikarê bêjê erê ne zimanê zikmakî ye lê kurd tê de xurt in jî zîrek in yanî û heta kurd bêhtir gelek ca yanî di gelek wara de ji ereba bi xwe pêşketîtir in yanî di zimanê erebî de bêhtir yanî ew ew çand li cem kurda heye ku pêş biherin çi warê çi zimanî de bê yanî. A niha wek yek ereb yanî ji pêkhatiyên ereb jê re gelek zor e fêrî zimanê kurdî bibî. Yan wê bi zaroktî di nav kurda de bijî yan jî wê jê re gelekî zor bê. Ew kurd ne wilo ne. Kurd berê ew mêjiyê nerm cem wa heye ku zimana dikirin yanî. Zimanê erebî ez baş xurt bûm tê de. Tevî wê ne ji xwe berê jî. Ziman wilo wek bi erebî dibê zexîrek zimana li cem me hebû bi hikmê di gundê me de pêkhatine dî hebûn. Xiristiyan hebûn me zimanê wa siryanî zanîbû yanî û ji xwe frensî jî kê û erebî û kurdî helbet ev tev yanî bûne amûrê ku ez karibim sûdê ji wa bigirim. Rast. Ji xwe te behsa zimana jî kir. Berê ji me nîqaş kiribû ser mesela ku zimanên Frensî jî baş dimeşin ji ber wek vê karê te yî bi rengekî wêjeyî, bi rengekî pisporî. Her wiha ez bêjim zimanê Siryanî, heta zimanê Tirkî jî piçikî ve kêm zêde. Na dizanê çawa ji xwe yanî ziman çi li cem min ji min re weke çi bêjim wek arzûwekê bûn yanî wilo kêfa min dihat ez fêrî zimana bim rastî. Ev vêca ev bû daxwaza me, xwesteka min bû ku ez xwe fêrî zimana gund bir xwendinê re min xwe fêr dikir. Yanî îngilîzî min xwe baş pê meşand vê dawiyê, tirkî ji xwe ez zanim tirkî berê suryanî em ne ku min xwe fêr kiriye. Di gund de em pev re dijiyan, em û suryanî, ew bi kurdî diaxivîn û em bi suryanî diaxivîn. Yanî ev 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 ji vir hatiye yanî. Lê tirkî wana ev min xwe fêrî wana kir û îngilîzî û erebî û kurdî û fransî nizanim. Yanî hema çi ziman dikete ber min de min çavê min jê nedişikest bi rastî. Tiştekî xweş e ziman ha. Berê gotin bi ziman. Ew yanî ez çi bêjime te hevgihandina bi mileta re ye. Rast. Berê gotin vê zimanek bi zilamekî da çi Belê rast. Heta kişan. Mamoste em em behsa berhemê te bikin. Di ji xwe te behs kir bi kurteçîrok berhema te yî ez bêjim niza yekem e reş û spî. Belê a yekem e. Yanî gem te dît ew rîwaya ku em ez ez dirim tê ez dixwazim em behsa wêjeya Fransî bikin. Te dît ew rîwayetek hebû El Eswed wel Ehmer. Nizanim navî nema te bîrim. Îca reş û spî em behs bikin. Rouge et noir erê. Ewa rouge et noir belkî a standal wallah nema. Xwedê min jî navê. Ya sîdî. Te bêtir berê xwe dida slûbê saxir. Em bêjin yanî wek dibêje cihê ku rexnakî komîdya jî tê de hebe. Yanî. Destpêkê de bêtir bala te dikişand ev ev staylê hanî yanî ya meselen çawa bû? Bawer ke ew na ji xwe ti bandor li min nebûye ew ew şêweyê tirnazî ku min pê dinivîsand min ne ji ti devera girtiye. Heme wilo min dixwest ez pirnazî bi rengê bi şêweyê tirnazî ez tiştê dilê xwe de di hişê ramanê xwe de bi rengê tirnazî bênim. Ji bo hin tişt nedîtirê jî û bêhtir Min didît yanî bandora tinazan li civakê dibe, li xwêner dibe. Guhdariya wê jî heye. Guhdariya wê jî heye. Û ev şêwa di wêjeya kurdî de kêm bû li cem me li Rojava. Êdî ez man berdewam li wê ne. Heta roja îro ez tinazî dinivîsim di kurte çîroka de. Belê. Yanî te berê xwe da wêna di destpêkê de. Weke em bêjim rengê wêjeyî di bêtir wilo bala te ew ew kişand ne? Eynî wilo bû. Temam. Yanî xweş e wilo xweş yek mesela berê xwe bide yanî ana ma ser vê de pirskê bikim ana bêjin te dî bi kurteçîrok û kurteçîrokên em bêjin mesela di vî warê hanê de ferq û cudahiya wa çi ye yanî yanî em bêjin wexta te kurteçîroka dinivîsî zehmetiya wê na te dî hinek hinek bê kurteçîrok zehmetir heta ji romanê jî. Heta kîjan astê ev tişt rast e yanî? Tu zanî ez tiştekî kêliya dîtirê ji mû te me anî ziman, wêjeya kurdî yanî ew derfet cêr nehatiye dayîn ku hemî pêkanînên xwe derxê ê nivîskar. Ji ber ew çewsandina wî ne, ew qedexekirina ziman hişt ku wilo pê pîkolê di şûna xwe de bike, bi pêş nekevê Illa piştî 2011 te dît wexta derfet çêbû berê ev nivîskar hebûn lê lê çewisandî bûn veşartî bûn lê te dît anha maşallah bûne bi deha bi seda çêbûna a ji ber ji xwe ew hebû Ew gencîne hebû li cem wan e, lê mixabin derfet nebû. Vêca di vê dawiyê de wexta derfet çêbû, te bînê helbest hate xuyakirin û şano hate xuyakirin. Belkî şano bi rengekî kêm ne weka eva şaxê dîtirê, beşê dîtirê, lê çîrok û roman û em werin ser pirsa te eno kurteçîrok zehmet e. Belkî Hin ev yanî dîtina hin kabê kurteçîrok, kurteçîrok çi ye? Ew hestek te re çê dibê di kêlîkê de belkî di şevekê de, di kêlîkê de wilo helwestek te re çê dibê te dinivîsênê. Ne weke romanê ye. Ji ber wê yekê em jev dernaxin ka ew ferq û cidahiya di navbera çîrok û kurteçîrokê de. Çi yanî niha hinek jê hene ez wek nimûne ji te re bêjim. Kurteçîrokê dinivîsên wexta li ser lehengê wêne dinivîsênin ji bîr dikin ew weke. Asoyê wên yan bêjin Ji bîr dikin ew kesayetê wêne ku bidine saloxdan yanî. Yanî anha lehengekî çîrokê heye Nadeynin ev leheng dirêj e, kin e, zeîf e, qelew e, kor e, seqet e, çi ye? Nadeynin. Dibê ev di çîrokê de kurteçîrok e ma ji bo yê çi em ê deynin? Yanî ê xwêner nakevê wê asoyê de ku fêm bikî. Ji ber vê yekê nivîskarê me timam xwezî yanî li wa bingehê nivîsandina çîrokê vegerin. Ê bingehîn e ez mebesta min ew e yanî. Ne hema tu binivîsî wela ez ez çûme bazarê û min tiştekî halo dît û dê dê û dê û ez derketim û yanî ne ne wilo ye çîrok ne Şert û mercê wê hene, taybetmendiyê wê hene. Taybetmendiyê wê ne hene, divê tu di aliyê ziman de tu zanibê tu çi hevokê li pêş deynê, tu çi li paş deynê, çi cînav e, çi ev temam tişt divê ê nivîskar tê de pispor bê heta bi ser bikevî. Rast. Tu helbestî? Tu zanî ez ne helbestvan im. Ez çîroknivîs im û ez riwa romanê dinivîsim. Ji xwe romaneke me çapkirî ji berî çend sal e Hêviyên Birê de û aniha yeke dî li ber çapê ye bi navê Dibistana Gendeliyê. Helbest wek çi bêjime te wek arzo yanî. Carna hema wilo bi min re derdket Min ji xwe re helbest dinivîsî bi şêweyê kevn û nû di nav hev de. Ê klasîk û ê nûjen yanî. Min dinivîsî ê min dît belkî dora sed helbestê min çêbû û bûlû hema li ser pelikan a. Ê min got bi Xwedê hema mixabiniye yanî ez ez çima çap nakim. Ê rabû berî di du sala me dîwanek helbestî me çap kir û min belav kir bi navê Şilêr de. Bi navê? Şilêr. Ew navê bi. Ew navê keça min e. Min lê kir. Ji xwe ew keça min tekane ye. Min navê wê lê kir. Ji ber helbestek ser wê jî hebû di hundirê wê de hema min navê wê ne ew kir. Ema wekî dîtirê ez helbestê yanî ji xwe re dinivîsim. Lê ji bo Ti mamoste tu nabînî mesela eno dema tu berhemekê helbestê bibêje ser navê te belav bibe nava xelkê de. Tu nahis meselen wek bêje barek ji te re got tu berdewamiya wê bikî yanî yan bêjin meselen tu deyndarê wê bimînî mesela tu wela berhemek mamoste Luqman heyî ka çima berhemin ditine de warê helbestê de. Belê gotina te ya û ez jî heya ji min tê di çi boneyê got çê dibin. Ez tênime bîra her kesî ez ne helbestvan im. Ê min xwe di çîrokê û romanê de dîtiye bi rastî jî yanî. Lê wek mişter got wilo çêbû. Gelek helbest min nivîsîn û meyza hêja ne got ez wa çap bikim. Min çap kir yanî. Ema ez ne helbestvan im. Em ji xwe ana te behs kir te got hinek berhemê te hene ne çapkirînî jî. Yanî gorî dema me têkilî hevdûr jî kir xuyayê baş berhemê te ne çapkirîn yanî. Yanî hejmarek mezin e ne çapkirî ne gorî navê wan. Ez bêjim. Te te kulê dilê me re kirin yanî pirsgirêka Çapkirinê û belavkirinê bi rastî jî li cem me pirsgirêk e yanî. Yanî ê nivîskar wê berhemekê pê re westihê wê nivîsê bi salan nivîsênê got giha wê qûnaxa got tu çap bikê te dît astengî ji te derketin. Yek jê ew ne ne çapxane ê belavkirinê. Em bi kurdî dinivîsin. Ê min ez bi erebî nanivîsim, ez bi kurdî dinivîsim. Ê ji wa re xuya ya ew dixwazin ku li pêşangeha yanî raxin yan ji wa bela bikin, ew bêhtir li va zimanê dî digere. Guhdan bi zimanê kurdî nîne, mixabin yanî. Vêca em jî em dê mana em Hinekî serê me jî hişk e, em dê gune bi kurdî bê min nanivîsin ber ew berhem bimîn heta carekê wexta we werî. Rast a berhemê min hene anha ê ku hazir in û ez dikarim çap jî bikim wana komek kurteçîrok in û ji xwe romaneke min jî heye û her ez berdewam tê de lê ez ne bilezim di çapê de. Belê. Mamoste yanî te ana behs kir ji xwe Ez dixwazim vê dekê ez silavekê ji hevalê xwe Ebdulhekîm Mihemed re bişînim. Belê. Ebdulhekîm Mihemed hevalê me bû, ez wî nas dizanîm. Serokê Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûriyeyê. Silavên me gelekî jê re hene. Te bi deqe nav nîqaşê de hat bîra me birayê Ebdulhekîm. Carekê ez wî nas zanîngehê de bûn behs kir, digot ez hewl didim, ez bêjim belkî sala siya çara bû. Got ez hewl didim got ez Bêjin langwîstîk nizam bi kurdî ye wergerayî çi ye? Bêje lîsaniyat erebî. Ez hewl didim ku em em wêna têxin xizmeta wêjeya kurdî de. Ev nîqawl û ana hat bala me ev gotina hanê di 2006 de yê ez bêjim 2006 yê heftayê yanî. Îcar nizanim di vî warê hanê di zimanê kurdî piçkî wilo hate Berhevkirin dalî mesele em bêjin langwîstîkê de dalî ziman de yanî û ji ber te dît mesela langwîstîk jî ba te jî giring bûne. Mamosta langwîstîk ji xwe di ziman re de tişkî bingeh e yanî anha lîsaniyat ereb dibêjin lê bêhtir ew bi erebî dibêjinê de elqewaid yanî esasê wê mana çi zimanê kurdî ji ber ku guhdan pê nehatiye kirin û her û her dijmina xwestiye ku evî zimanî têk bibin. Wekî dîtirê zengîntirîn ziman li ser rûyê cîhanê bîr û bahweriya me de û ê zimanzan jî vê gotinê dibêjin, yek ji wana zimanê kurdî ye yanî. Lê mixabin ew aso jêr nehatiye ku derkeve ser rûyê zemînê. A. Hewldan dibin ku guhdan bi vî zimanê hene bibê û em bi hêvî ne di rojê berê de ev rê li pêşiyê vegirê vebê û ev rê girê li pêşiyê bê nehlanî. Lengwîstîk ji xwe wek min ji ser got bingeha. Ew çi li rayê ziman digerihin. Filan gotin ji ku dirê hatiye, çilo çê dibe, pêşveçûna wêna bi çi rengî ye yanî. Bi erebî dibêjinê tehlîlî. Fransî dibêjinê transformasyon. Transformasyon. Vêca bi rastî em hewcedarê guhdanê bi zimanê xwe ne. Erê mamosta Hekîm wek te anî ziman ew înha pirtûkek ser derxistiye lengwîstîk ser zimanê kurdî de. Derxist yanî ew derxist berî salekê derxist. Berî salekê wela yaxî xewnî na. Bi rastî jî pê re westaha û hêjayê berhemek hêjayê. Ne. Erê. Hûn çawa li wê berhemê dinerin ana wek wek em bêjin rewşenbîr, nivîskar? Çawa nêzîkatiyê we ji vê berhemê re? Mamosta berhemê wilo ê ku girêdayî bi lengwîstîkê ve yan bi ziman ve ê pispor lê digirihin. Ne her kesê, ne her xwêner yanî. Hinek xwêner hene li helbestê digerin, hinek li şano digerin, hinek li çîrokê digerin, hinek li romanê digerin. A lê ê lengwîstîk xwênerê wê taybet hene. Belê. Mamoste ka em vegerin dîsa jî gundê te. Belê. Til şeîra aşîtiya. Ji xwe nizanim şebabê me za kesî aşîtiya. Ya xerbiye jî heye. Ya xerbiye. Erê ji ber te dayî til şeîra aşîtiya. Belê. Ferq û cudahiya vana yanî di alî mesela em bêjin mewqe mewqeê coxrafî çilo yî? Coxrafî me til şeîra aşîtiya li li rojhilatî bajêr li Qamişlo û til şeîra şêxa li a rojavayî bajêr. Rast e erê ez. Ji bo cudahiyê min daniye wilo. Ya sîdî. Ji xwe Wek me da diyarkirin jî pêşgotina xwe de jî got gundeke rastî bandor bûna wê, em bêjin rola wê na giring bû. Rola wê na giring bû ji ber ku kesên rewşenbîr û kesên siyasetmedar û kesên di heme mijarên wêjeyî de, di heme mijarên jiyanî de jî ev gundê hanê em bêtir berfireh behs bikin ji me re. Me behs kir, me got, me got dibistana yekem sala 1930 de hate damezrandin. Kê ew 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 dibistan û çima sedem jê çi bû? Mamoste Şewlo wek xeftinek kurt li ser gundê Tilşeîrê. Belê. Gundê Tilşeîrê gundek kevnar e di Rojavayê Kurdistanê de bi rastî tiştê ku em wek malbat civaka me tê de 325 salê me çêbûne tê de. Ev gundê ha ava bû ji Kurd, Siryanî û Êzîdî û Cihû. Ev her çar pêkhatê de hebûn. Ê çanda ve her çar pêkhatan tevlû hevdû dibû. Yanî çi ez ji te re bêjim, dibû weke hevîrekî stireheyî hewcedarî pêvedana tenûrê ve bî. A. Di vir de vêca çima wilo deng pê ket. Ew jî pisaya hinek wêjevan yan hezkerê zimanê kurdî kesine welatparêz tê de bûn. Xebatkarê ê ku têkoşîn dikirin di ber doza kurdî de lê gelek hebûn. Ya dîtirê hebûna Mela Ehmedê Namî. Ku li gund bû. Sêdayê Melayê Ehmedê ye. Ehmedê Namî ji xwe em zanin tevwêjevanekî bejn bilind bû û ewî yekemîn medresa ew dibistana kurdî ku jina lê dixwend ava kir. Xelkê xwe lê girt. Ji wêjevana, ji nivîskara, ji helbestvana bi saya Ehmedê Namî bû ji bo yê ev na winda nebe. Ez dixwazim bêjim Mela Ehmedê Namî piştî ku çû ber dilivaniya Xwedê li goristana Qudûrbeg li Qamişlo hate bi axê hate spartin berî du sala. Gora wî na, laşê wî na tirmî careke dîtirê ji gorê derxistin li gor daxwaza wî nabû û veguhestin bo gundê Tirşeîdê. A. Malbata wî, mamosta Samî Ehmed Namî kurî wî na û anha li wê dirê li ew jî li Tirşeîdê ye. Wekî dîtirê hunermend di gund de hebûn ê ku guhdan bi strana kurdî dikirin wek Mihemedê Îsa vê taliyê Selah Osê hat û Hejar Temo derket û yanî ev tev jî heme bêje ji wê dibistanê yanî bandora wê dibistanê li wan hebû. Di wê wextê de gelek wek min ji te re got gelek. Hezkerê zimanê kurdî yan jî ê têkoşer riya xwe bi gund dixistin, dihatine cem Mela Ehmed û hingî ji xwe Şêx Brahîmê Tinatî li wê dê bû ê ku xelk ji ber destê wî ne derdiçûn di xwendinê de. Cegerxwîn hatiye de fetrekê li wê dê maye, li wir jî kê bawernama xwe wergirtiye. Ya xwendinê wekî dîtirê Remo Şêx û Ferha li wê dê bûn, sanek hûn dizanin serkirdeyekî Partiya Komûnîst bû di Sûrî de. Qedrî Can dihate wê dê cem Mela Ehmedê Namî. Min bi xwe nedît, min dî carekê digot Celadet Bedirxan hatiye wê dê, ji ber ne di dema min de bû, ez negihama wî temenî. Wê qonaxê. Gelek bûn bi rastî tev nayêne bîra me bû bi hûra lê ew tevgerek çêbû. Tevgerek çêbû ku êdî bandora xwe li her kesî kir. Yanî di wê wextê de gelek hejmarek baş ji xelkê gund fêrî nivîsandin û xwendina zimanê kurdî bûn. Û ez yek ji wan bûm ku ew bandor li min bû û min dest pê kir. Yanî te behsa vê xalê kir. Ji xwe me da diyarkirin mesela dibistanê te got jî ji min re sirûda aştiyê. Ah sirûda aştiyê digot. Destpêka wek bêje. Belê wexta sibeha destpêka rojê ku şagird hatine dibistanê wê sirûdê dest pê dikir. Wê hingê. Yanî mamoste wê çaxa hanê jî te dît mesela ji bo bi meselên binçavkirinê û meselên tirsê wana de jî bingehîn bû ev gundê hanê ji bo mesela kesên wek bêje kesin xwe tê diveşêrin, kesin berê xwe bidênê, kesin ew bikin. Bi Xwedê binçavkirin çêdibû. Belê. Û geleka êşkence jî dixwar û gelek lê carna wexta bahweriya yekî bi bi doza yekî hebe yek her tiştî dê ber çavê xwe bi rastî jî yanî gelek li gund yanî gelek carna hatine binçavkirin û îşkencekirin ji ber ala Kurdistanê bi wan re digirtin yan wele dîwanekî yê cegerxwîn bi wan re digirtin yan belavokek yê partiyan bi wan re digirtin lê tevger berdewam bû. Belê. Mamoste em vegerim berhemê te. Ji xwe ez dixwazim behs bikim pirtûkek te şano hatî çapkirin ne. Lê berî wêna jî wek dibêje em piçkî ji ber mesela demê jî û her wiha jî em dixwazin hewl bidin ku em berhemê çi kesên mêvan di diodrama de jî em berhemê wan bînin ser ziman kêm zêde belkî em behsa hinek xalên giring bikin di nava van rûpelên berhemên mêvanê me de lê em dem ne alîkar e. Me behs kir me got reş û spî berhema te yekem bû wek kurteçîrok pişt re di salên. Pişt re got derfet hebe wilo bi kurdî ez ê ji te re bêjim. Ji xwe min gote te ez bi kurdî dinivîsim lê min pirtûkek heye bi zimanê erebî li ser dîroka gundê Tirşeîrê ye. Ew jî ji ber ev va rekezperestê ku dinivîsên ev der ne cihê kurd e û ne warê kurda ye û ew na. Dîroka Tilşeîrê wek nimûne min aniye. Kengî ev gund ava bû, kurd ji kengî ve tê de ne û dîroka vî gundî çend hezar sal e. Wek şûnwara nivîsîye li ser û ew ê ku lêkolîn dikirin yanî. Û dîroka wê ne û çima dibistanê kurdî lê çêbûne û kî hatiye de ji helbestvan e û kî ji siyasetmedar e û çi kar û xebat lê bû tev de ew tê de bi erebî nivîsiye. Ew yanî mebestan bê ji bo xwênerê ereb bibînin bi rengekê bibe wek bîlgekek dîrokî. Sebaretî berhemê min reş û spî di sala 2004 de bû. Wezareta Rewşenbîrî ya Kurdistanê ji min re çap kir. Ew yekemîn berhemên bû. Pey wê re ji xwe Tirşeîr kevn û nû, El-Madî wel-Hadir bi erebî derket. Pey wê re Mirîşo derket. Ew jî komek kurtî çîrok in. Pey wê re Dehşkê Şêx. Ev tev tinazî ne ev tiştê ez bêjime te. Ê kurte çîrok e. Belê. Pey wê re em şano nivîsî, biryara dadgehê. Di pey wê re romanek Hêviyên bi rê de. Û di pey wê re min di berhem nivîsîn ser di beşa. Ji bîrdanka dîrokê. Ew jî çar beşê wêne ne her pirtûkekî. Dora 150 kesayet tê de ne, ser kurte jiyana wan e. Çi kesê nivîskar bê yan jî helbestvan bê yanî bijîşk bê. Ê ku çûne ber dilovaniya Xwedê. Belê. Ser ku û yanî çi kar û xebat di ber doza kurdî de kirine. Ne her kesê wefat kiriye yanî çû ber dilovaniya Xwedê me ser vî ne. Çi kesê ked û xebata we di ber doza kurdî de heyî, kurte jiyana wî û bi wêneyê wî ne. Min tê de daniye. Di berhemin. Di berhemin. Yek û do. Yek û do. Aniha ez niyazim yanî ya siya derxim. Ji ber bi rastî piştî ya duwa gelek çûne ber dilovaniya Xwedê wek îro rehmetî Ehmedê Huseynî. Ez dixwazim wilo bêne belgekirin ji bo ked û xebata kesî winda nebe yanî. Û ji xwe tiştên niha li ber destê me romaneke amade ya ji çapkirinê re bi navê Dibistana Gendeliyê û komek kurteçîrok jî. Di behsa mamoste Ehmed Husênî kir, ji xwe wiha jî me me pişkî me me dexit li te kir, me got îro bi mêvanê me. Erê wela. Ji xwe îro jî mixabin belkî xelek yanî neyê weşan bêjin di di bêjin ne zindî xelekê me. Lê hêjayê rastî yanî mamostakî qedirbuhayê Mamostakî mezin e yanî em bi rastî cê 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 êşeyî cê êşeyî me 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 zor li te kir ji xwe mamosteyê me jî yanî wek bê gelek erk îro ser milî hene me neanî me digot mamoste wela divê em xelekê biqedînin. Ti Tu çi ji Ehmed Husênî re dixwazî bêjî? Ez çi yanî bi rastî ez çi bêjim ez ê kêm bêjim. Ser ked û xebata ku Ehmed Husênî kirî ez çi bêjim ez ê kêm. Tevî em hevalê hevdu bûn, em pev re dixebitîn. Gelek cara me şevbûyêrk û danûstandin ser wêjeya kurdî, ser pirsgirêkê wê ne. Bi hev re danûstandiye yanî. Ta berî çend roja ez pê re daxivîm telefonê mixabin îro çû ber dilovaniya Xwedê bere serê miletê me sax bê. Lê bejne kul û bilind xwedî ket helbet wê bimêne dilê miletê xwe de. Ew berhemê wî ne her û her wê bimênin bîranîn jê re ne miletê wî ne re. Ez karim bêjim Bi kesayetê wilo bi belkî bi bi gewdê xwe dimirin lê bi giyanê xwe di nav miletê xwe de zindî dimênin. Û dîsa ez dubare dikim sed dilovaniya Xwedê li giyanê wê bê. Talî karê jiyanê ev e yanî bê mirin jî nabe. Helbet. Yanî bi taybet mamoste dema ku em behsa mesela em kesekî em bêjin ne tenê hema xwedî berhem bû yanî. Kesekî çalak bû, kesekî bandor bû, kesî xwedî rolekî mezin bû di jiyanê de ku yanî kêm zêde belkî ez ne ez ne di wî wesetê we de be mesela em bêjin tu bêtir mesela têkilî we hebûn wek em ji dûr dûr de em em wan dişopînin wek helbestvanekî qedir mezin, qedir buha lê ew e êşa wê ne wexta dema ku meriv zanibe kesekî xwedî roleke mezin di jiyanê de Ku piştî çûna wî na gelek xelk pê biêşin û pê kêm jî bibe. Ev jî heye ez bêjim. Dizanî mirin ne tiştekî xweş e yanî ne mizgînîk e mirin. Lê wek min ji te re got karê jiyanê ev e yanî her dawî mirin e yanî. Lê cidahî di mirin û mirinê de heye. Navbera mirinê û mirinê de heye. Rojê bi hezaran jî dimirin kes bi wana nabihîzê. Belê rast. A lê yek wek Ehmed Huseynî bi rastî wek te kerem kir te anî ziman ji ber bêhtirê temenê xwe di xizmeta wêjeya kurdî de derbas kiriye. Gelek berhem li şûn xwe hiştin. Alîkar bû di avakirina civaka wêjeyî de. Li Rojava. Ji damezrênerê wê rû ji wê em vê zanibin ew wî herareke çêkiriye. Her wiha li Ewropa kar dikir. Û malbata wî jî helbet tev de yanî Mala Huseynî bi rastî jî gelek ji wana hene yanî çûne ber dilovaniya Xwedê jî û hinek ji wana zindî ne jî hîna karê we ev e. Pabendî wêjeya gelê xwe ne. Mixabin, em ê çi bêjin yanî bere serê miletê me dîsa sax be, ez dubare vê gotinê dibêjim û bere serê malbata wî zarokê wî ne sax bin. Hêja bû Ehmed Huseynî û cihê mixabiniyê bû ku. Zû bar kir ji nav me. Lê qeder wilo ye. Mamoste em em vegerin şano. Belê. Te berê xwe da şano wek dibêje ji xwe ne berhema te yî dawî bû. Berhemê te yî çap kirî de. Belê. Yanî piştî wexta te berê xwe da şano piştre te dîsa vegeriyaye romanê. Belê. Çima te ser şano pişkî çima berhemek te yî dit? Şano Min ji te re got wexta hê ku rewşa Kurda di qedexê de bû, di riya eva komê floklorî re ê kevnetorî re me şano çêdikirin û me dinivîsand. Hingî tê bîran bi di heştê û di duwan va de de û şanoya Xanê Me ava kir û me çêkir û koma xanê jî ez yek ji damezrênerê wê nabûn, me li Efrînê jî ne eyn ew şano me me pêşkêş kir wê dê li Efrînê a sala ji xwe wê salê em çûn li gundê Kitix di gotinê de rehmetiyê Mihemed Şêxo me re bû, Seydayê Tîrêj me re bû. Em hingî xwênerên Camea Helebê, şagirtê Camea Helebê ên li Zankoya Helebê em çûne wê dê me ew şano li wir jî pêşkêş kir. Bi rastî şano serketî bû. Belê min dinivîsî şano lê vê reng vê taliyê min kir pirtûkek ne ew şano, şanok nû biryara dadgehê ew jî bêhtir rewşa ku em tê de dê diyarkirin. Helbet ji xwe wek dizanê şano trajîdî heye û komîdî heye yanî. Û ez berê tinazî dinivîsim helbet zê ber xwe dime komîdya yanî. Û min nehte ez berdewam kim şano de. Ji ber wek em dizanin şano maka wêjeyê ye. Ne li cem me kurda tenê, maka ji wêjeyê lê mixabin rewşa me nehiştiye guhdan bi şanoyê bibê. Lê em bi hêvî ne di rojê werê de ew dergehê şano vebê. Mamoste di berî de du sal sê sala pêşbirkek çêbû ji deqên şano, tekstên şano. Gelek deq gelek tekst lê hatin beşdarbûn yanî di vê gavê çawa dinirxînî yanî ji ber mesela şano bi taybet ji bo mesela nivîskarê şano. Belê. Ji xwe bi rastî ew ew pêşbirkê ku çêdibin hek ew komîte li ser komîtek Pispor bê û tişta jev derbixê, ew derfetek gelek baş e ku şano pêş kevê. A bêhtir jî ê nivîskar jî berê xwe bidiye de yanî wexta ku xwe baş zanibê û ez çi bêjimê de pispor bê tê de wê karibê pêşdanê ji yê nivîskar re çêbike ku bêhtir berê xwe bide berhemê şano. Û hêviya me ew e. Di dîsa jî ez dixwazim meseleyê şano yanî ana şano di di helbet şano belengaz e di cîhanê tevayî de ji ber mesela teknolojiya pêşketî ye her wiha mesela televîzyon meselên yanî bêjin heta ne tenê şano jî sînema jî wek bêjî piçikî dûr ketiye wana. Li ba me wek kurda yanî çima em dirûn tên em dibêjin şano giring e şano giring e. Em bal bal bêtir dikişînin ser şano, em behsa şano dikin. Propagandayeke ji me re yanî mesela. Ya em wila elimî ne. Ya rastî ji me re giring e. Şano ji bo kurda çi ye yanî wek ji bo kurda? Çi kar xizmetê vekî ji bo kurda? Bibûre mamosta şano ne bes li ba kurda tenê. Belê. Li ba miletê cîhanê tevî şano Ew derbirîna ku mirov dikarê hiş û ramanê xwe tê de derxê, bi rengekî zindî li pêş cemawer. Temam. Şano heka tu bala xwe bidê wêjeya Frensî, wêjeya Îngilîzî, wêjeya Emrîkî ji xwe re li dîroka we binêre bê çilo ji şanoyê dest pê kirine. Ma ez ê wek nimûne ji te re bêjim Horace û Curias di edeba Frensî de, Andromaque ev timam wê şano bûn. A Can Racine ku ez bêjim. A û jê derketin û halo bandora xwe li wêjeyê tevayî kirin. Fêdir, Esad Fêdir. Ê eva ê ji mixabin ê ma ew derfet ji me re nehatiye ku em wa tiştê xwe derve. Hekan lê ez dixwazim vê bêjim gencîneyek mezin li cem me heye. Li ba Kurda ku em karibin guhdanê şano bikin û mê çima pê nekin. Wexta ev şanoya hana dikarê bêjê pêşdana herî giring e ji bo pêşketina wêjeyê jî. Û ji xwe. Ev na ji xwe gengeşî ji ser nabe ku şano maka wêje ye, çi li cem me bê çi li ba miletê dîtirê bin. Lê mixabin hê em negihana em xweşik pênasînê şano bidin. Rast, rast. Mamoste di dema ku şanok pêşkêş dibe û dawetek ji te tê tu dike ewlewiyê ji xwe re? Ku derfet min re hebe ji xwe tiştek wê rêgir nebe li pêşî. Lê ku carna jî yek ne di destê xwe de ye, carna yek ne li vê dirê ye, tiştin çêdibin yek ne amade ye yanî. Lê wekî dîtirê ez gelekî ji hezkerê şano me bi rastî jî yanî. Yanî ana mesela dema ku tu bêjin tu çû şanoyekê tu hazir bû, şanoyek hat pêşkêş kirin. Çi tiştê herî giring bala te dikişîne di mesela şano de yanî? Di bala ew tekst, ew teksê, tekstê şano û lîstikvanên ku dilîzin. Ya di diwa ji bîr neke derhêner ê ku ew karê wê wê şanoyê bi ser bixê û bin jî bixê. Belê. Yanî ê rola ê derhêner gelekî giring e di şano de. Em te ana behs kir te got ji xwe berhemek te heye di ber çapkirinê yê roman e. Belê. Ne ji xwe me berî ana jî me me da diyarkirin jî got gelek berhemê te hene ne çapkirî ne. Te wextî rêzê tu mamoste. Belê. Ew berhem bi rastî romanek bêhtir rexneyî ye û hem şêweyê tinazî jî di nav rûpelê xwe de dihlênê û çi bêjim bi erebî dibê hadif. Erê. Ez nizanim tu bêjim bê bi xweş in ne xweş e ê me ez hemû berhemê min li ba min xweş in li ser xwêner dimênê li ser ka heya derkevê. Mamoste ez gelekî kêfxweş bûm bi hatina te û me ji dema te jî qut kir û dîsa jî mixabin yanî di zirfekî de îro ro me pişkî zor jî li te kir ku em vê xeleka hanê bi te re qeyd bikin her wiha jî berî demekê rastî jî têkilî hebûn jî bo vê xelekê bê amadekirin. Ez spasiya te dikim, spasiya hatina te dikim. Serkeftin ji bo berhemên te yê ber çapkirinê û yê ku çap jî bibin. Spasiya te dikim ser hatina te. Nizanim ez vê gotinê gelkî nepêrim bes ez dixwazim cem te bêj tu çi dixwaze bi dawî bike wek di warê wêjeyê de tu çi dixwaze bêje. Bi taybet ji kesên ciwan re yê ku berê xwe didin nivîsandinê. Bi Xwedê tu zanê helbet Tiştê ez dixwazim bêjim ino ev wêje hewcedarî guhdana me teva ye. Çi ciwanê nû hatî bin û çi ê temen mezin jî bin yanî. Wêje wêjeya miletekî ye. Divê her kes em xwedî lê derkevin. Zimanê me gobsaya Bav û kalê me hatiye parastin bi hezarê sala heta îro. Em bikaribin wê temîniya wan bibine serî û vî zimanê xwe pêş bixin, pirtûkxanaya kurdî zengîn bikin û zimanê me jî bibe zimanek çi bêjim cîhanî wek hêja ye guhdan pê bibe, wek hêja ye wek heyî guhdan pê bibe û ez serkeftinê ji hemî kesê guhdanê bi zimanê kurdî dikin ez ji wan re dixwazim. Silav spas mamoste ez spasiya te dikim. Şopîner, şopdar û hezkiriyên şano. Îro me me gelekî behsa şano kir. Ji ber ev xelekên derbas bûyî pişkî wilo me şano kêmasî xistibû mafên şano de. Heta vê dekê em digên dawiya xeleka xwe ji bernama Diodrama. Heta xelekeke nû, mêvanekî nû benda me bin di hefteya bê de ser ekrana Rojava. Diodrama. Silav.